Merheba temaşevanên me yên hêja em bi bernameya Çi Dibêje li pêşberî we ne. Mijara me ya vê hefteyê qeyrana aborî ye. Em ê jî vê hefteyê ji jinên Amedê re di derheqê qeyrana aborî de û ji bo qeyrana aborî çareserî çi ye em ê pirsên xwe bipirsin. Kerem kin em bi hev re bipirsin bi hev re guhdarî bikin. Merheba. Merheba, merheba xwişka delal. Gelek spas. Gelo hûn ji bo bihabûnê çi difikirin? Wala qurba em çi difikirin? Ez zanim em perîşan dibin. Îş tune, goşt tune, her tişt bihayî ye. Ka em ê bibin çi? Li gor we ji ber çi ewqas em bêjin bêkarî zêde bûye, tişt biha bûne, sedema veya çi ye? Wala qurba sebeba viya em dibin edalet tune. Ku edalet heviye ew ê di ara Kurd û Tirk de ayrımcılığî tune viya. Ew ê Kurd jî weka Tirk özgür yaşamış biviya. Ema edaleta me sadece Tirk yaşamış dibin, Kurd jî sürünmüş dibin. Feqîriyê jî, xizaniyê jî Kurd dikişînin car jî. Xizanî jî û yoqlixî jî û her tişt jî ji Kurdan re. Ez ji bo Kurdan serbilindayî dixwazim. Niha li malê çend kes dijî? Ez em sê kes dijîn. Ez û zilamê xwe û lawikê xwe. Yek tenê dixebite sankî. Ew têra we dike? Wala têra me nake. Çimkî her tişt bihayî ye. Aydatê me tên, ava eletîgê me tên. Pir bihayî ye. Bi temdanê pê re debara xwe dike. Tem didin, öğrenciyê me heye. Yanî em hema zor zor xwe xilas dikin. Te got öğrenciyê me heye, mesrefê êdî xwendekaran jî gelek zêde ne. Zêde ye, em tê re nabin serî. Em nikarin dersxanekî eyar bikin, em nikarin mielimkî özel ji re eyar bikin. Ama dewlet jî heq nade. Em ê çawa bikin? Em jî nizanin. Em ji bo kurdê xwe serbilindayî dixwazin. Serkeftin dixwazin. Gelek spas maliya ve. Spas ji we. Merheba day. Merheba. Day gelo li mala we çend kes dixebitin? Li mala me bî emeklî meaşê min tenê heye. Kes naş. Min çend kes dijîn di mal de? Pênc heb in. Pênc heb meaşê emeklîtiyê tenê. Debara xwe hûn dikare bikin wisa? Îdare dikin çi bikin mecbûr em. Emeklî bava bavê wan miriye. Di heb qîzê min jî boşanmiş bûne li ba min in. Û heb kî ji seviyê wan heye em tenê ne. Belê vêca day dijwar nîne yanî zehmet nîne wisa. Her tişt bi halê ye tişkî nayê sendine ava elektrîke. Doxer xweza me tine mehla resîne. Ama ji dêleva wî ve jî hûn havînê vêca sobê pê dixin ceyran diçe. Eynî eynî wisa be ceyrana me jî çe ka me jî çe. Ava elektrîke em pênc heb in. Vêca day dema tu çî pazarê dema em bêjin tu fatûrayan didî tu çawa digihîjî vana hemûyan? Xwe jî îdare dikim hindik hindik didim. Mesela pazarê hindik hindik tişt distînim nikarim fazla bistînim. Gora quweta xwe distînim. Di hev kurê me hene carna ji me re yardim dikin sê hev kurê me hene. Tişmiş eksik me hebe ew ji me re distînin. Vêca day li gor te ev bihatî ji ber çi ye? Yanî biha her tişt biha ye û dewlet jî alîkariyê nade gel. Naka meaşê me zêde nake emeklî meaş hindik e çi bike mecbûr. Tu dixwazî çi bibe day? Em dixwazin daha meaşê me fazla be em dixwazin daha erzanî be. Tamam day gelek spas. Merheba day. Merheba serçava. Serçavnê şê gelek spas. Day li malê çend kes dixebitin? Wele li malê du kesê me dixebite başka kes tune. Çend kes dijî li malê bi tevahî? Bi tevahî deh kulfet heye. Deh kulfet û bi meaşê du kesan hûn debara xwe dikin. Debara me vî hawiye sêlek dişuxulin. Îş tune kar tune li îşata de şuxulin. Başka tişt. Xwendine? Na wele nexwendine. Xwendina wan wara tune yanî. Hewa û qulix ew kirine û başka tişkî tune. Belê dayê ew meaşê du kesen çawa qîma we dike? Yanî em bêjin fatûre zêde bûne, tiştê xwe ne gelek zêde bûne. Îdare dikin. Bê îdare dibe. Mecbûriyeke me yan çi bikin dehî? Tişkî kem bikin heye tune ye. Her tişt biha ye û her tişt zêde ye û. Û însan nikare ti tişkî micadelekî bike û tişkî destê me tune û em ji xwe li mal rûniştîne ew e zilam bike. Di heb gedê min e ji xwe şixul e. Fatureyên te bi tevahî çi qasî tên de? Wala ez wiya nizan ez fatora nadim sêlek didim. Tu çî pazarê wê demê? Tu çi qasî dibî pazarê? Diyar kî dibim pazarê wala tişkî jî pê na. Ha wala dayê xwe derhetiyê bide bes e. Tamam. Merhaba. Merhaba Serçava can. Serçav Nêşê gelek spas. Ez bawer im hûn li vir dixebitin, dikanê we ye. Eh, dik li vira dixebitim. Em bêjin kara li vir çi qasî dibe? Yanî têra we dike tiştê ku ji li vir tê, hûn dikarin bi vê perrê debara xwe bikin? Yanî kî tu bixeftî nisîb Xwedê dişîne înşallah. Ez dixebitim. Niha em bêjin li malê çend kes dixebite bi tevahî û li malê çend kes hene? Li malê em dihevin. Ez tev tenê dixebitim. Kurê min jî mekteb dixweyne. Tu li kurê xwe dinêrî tenê. Ew pere têr dike? Yanî şikir. Şikir tamam lê em bêjin ew zarok diçe mektebê mesrefên wî hene, xwestekên wî hene, pêwîstiyên we, pêdiviyên we hene. Hem burs distîne hem jî maaşê bavê xwe distîne. Loma em îdara xwe dikin. Fatureyên we çi qasî tên bi tevahî? Em bêjin nêzî çi qasî? 10, 15. Gelek zêde ye ne wisa? Tek maaş tabii ki zor e ama ême hani ez dixebitim. Belê niha em bêjin gelek mal hene ku nikarin bi rastî jî nanekî bistînin û bibin mala xwe. Ji ber we ev bahatî ji ber çi ye? Walla bahatî Hem bahatî heye hem jî însan pir ek bûne yanî mesela ez bibêjim sed kaxide pêsid kaxidî dide yanî zem dikin ji berî xwe zem jî dikin a yanî zem jî heye ama ji berî xwe zem dikin. Zema heyî ji ber çi heye? Mînak aşîtî bê êdî mesrefa ku li ji bo şerê tê kirin ji bo mirovan bihatana kirin dê têr nekirana. Tabî wê çaxê de a têr bikira. Ana şer re mesref diçi tabî kî. Li gor wê bihabûn li ser jinan bandorekî çawa dike? Yanî jiyana jinan bi çawayî bi bandor dike? Yanî jin ki li ser piyê xwe nesekine zor e. Çunkî li destê mêrê xwe binêre zor e. Pere tune çunkî. Ê hinek zilam hene nadin pîrekê xwe jî pere. Xwedê yardim bike. Zor. Yanî însan emek gerek bide tişta ki merû qarşilixa wî bistîne. Tek sedem ew e. Tek sedem em bêjin nexebitandina mirovan e. Niya yanî însan xelqê me tembel a. Însanê me tembel e. Însanê me divên em rûnên bira têkeve devê me. Yanî binê darê hayên divê ya ez rûnên bira têkeve devê min. Tişkî wisa tune ya. Xwedê divê tu mirad bike tu ezim bike ez bidim te. Ê merû ezim neke merû ez ana nexebtim ez dikarim nan bistînim herim malê ya jî mesref bikim. Na. Meriv emek bide kî qarşilixa wî bistîne. Belê we behsa zarokekî xwe kiribû. Çar heb in. A Xwedê wan bihêle. Zewcandî her du jî xwendin. Yek înşaat mühendisî, yek ilköğretim matematik öğretmenî ye. Yek jî îşletme xwend li Enqerê zewicî. Ana Safîr Tuzê de yönetici ye. Kurê min jî veterinerlik dixweyne. Yanî ez 25 sala xebitîm zariyê xwe dam xwendandin. Yanî Jin bi tena serê xwe jî dikarin gelek tiştan bikin. Dikarin bikin. Yanî zilamê me mesela îflas kir em zehmetî me pir kişand ama elhamdülillah hani tu emek bidî Xwedê dide te a. Yanî gerek merû bixebite emek bide ki qarşilixa wî bisîne. Ama însanê me hînî ew kê bûne dîlen yanî Divên bira pere bidin me, divên bira tişta bidin me, divên em feqîr in. Wisa nabe îşte ha, heyat wisa derbas nabe. Heyat bi azmê, bi hevesê, bi îstegê ke meriv bixebite û Xwedê jî qismet dişîne. Belê gelek spas Maliya ve. Gelek spas canım benim. Merheba. Serçava. Serçav Nêşê gelek spas. Gelo hûn ji bo qeyrana aborî yanî ekonomîk krîzê çi difikirin? Ekonomî krîz çawa? Em meaşê digirin hema ez bi xwe bêjim me 21 milyar pere digire ez 11 milyar kirê didim ceyran û avê didim îxtiyarê me heye ez geçim zor e avî poşeta ber te min bir firingî û min yekî xiyar û ew girt bi çîçkî bêştulû ew 500 milyon pere çû. Ev poşet kiş 500. 500. Welê 500. Û îca dibêje çima geçim? Îxtiyarê min du heb li malê. Mesela yek way ferçlî, yek Alzheimer li erdê. Û dibe geçim çawa? Welê serê merê meyê dibe, em ji qertê dixwin, meaşê digirin, car dem didin qertê. Ê ka, ka geçima me çi ye? Kêş kel vê dera îş îmkanî hebiya, em ji xwe bişixuliyana, en azina em pîrek jî destê xwe bêminet me davêt cêba xwe. Ama tişkî wer tune ye. Li batiyê e îş hênin, îş olasiliğê ye, ama li vir tune ye. Geçim. Çima çima li li batiyê jî li wê jî pir nîne ama çima li wê li gor li vir baştir e? Li wir çawa baş e? En azından tu li wê de îştî köftekî vekî tu gözlemekî çêkî tu li ber plajê bifiroşî tu geçim heq dikî. Ama li vir Diyarbekir tişkî wer tune ye. Çima çima wisa ye? Berê milyarkî digirt me diçû sepeta tu ji tişt dikir me dianî malê ama anka na. Anka milyarkî bûye 100 milyon, 10 milyar bûye milyarkî. Were bûye. Sedema vê ya çi ye li gor we? Çi? İnsanê me. İnsanê me. Em dikarin bêjin şer bandora şerê jî li serê ye. E, e. Ama yüksek sesle söyleyemiyoruz bunu. Susuyoruz ve yutkunuyoruz. Em nikarin bi dengê piranî bêje em yutkunmuş dibin. Heya geçim dibe. Nem çer. Divê çi bê kirin ji bo ku ev qeyran bi dawî be ji bo ku gel êdî hinekî bigihîje rehetiyê karibe debara xwe bike yanî weke te jî got mirov hezarekî dibe milyarekî dibe nikare tiştek jî bistîne. Divê çi bê kirin? Keşke, keşke insanê me yekî düşünmüş biyan bigota tu nebûnê heye em kî kêmasiyê bikin bira insanê me ji xwe re de derbasî bike ama keskî nake. Keskî insanê me newêrin newêrin. Yutkunmuş dibin. Divê tişkî nabe. Derbasî dibe. Tişkî wer jî tune. Ev krîza ekonomiyê li ser jinan bandorekî çawa dike? Yanî te gotiye mesela ez di malê dinêrim jin çawa zehmetiyê dikişîne? Zehmetî çawa gede birçînin, gede dibê dayê tişt tune ye, dibê em çer bikin. Gede no îro şorbe, îro bulgur, îro nizam çi vesayre ama wer jî nabe. Nabe, nabe. Tu derî goşt digirê kîlokê xelk kîlokî goşt carkê da ser em tînin em bi cema cema didin ser ev Pişûrî pişûrî. Em dibê tişkî nabe bera pêmê ew vîtamîn bigire ama tişkî wer jî tune ya. Pir zor bûye. Geçim pir zor bûye. De înşallah Xwedê Teala qapîkî xêra veke. İnşallah derbasî bibe. Li gor we niha pêvajoyekê heye, pêvajoya aştiyê. Dema aştî bi rastî jî pêk bê, biçe serî dê ev ekonomîk krîz dê bi dawî bibe? İnşallah, inşallah bi îzna Xwedê Teala. Daimê wer bêjin. Ji bo wê pêvajoyê hûn çi difikirin wê demê? Wele em nikarin bêjin çi. Em bêjin çi Xwedê mezin e. Ancak Xwedê Teala. Aştî tiştekê xweş e qe nebe ji bo aştiyê tiştekî bêjin. Bêjim çi. Em eslê xwe înkar nakin, em Kurd in, em Kurmanc in, em xwişk û biran in. Ama însanê me gel de wer jî bibîn dibê na tu nê. Tişkî wer tu nê. Gerek tu bi deng nebêjî, bê deng. Bêdengê jî êdî Kurd qebûl nakin. Êdî tu kes qebûl nake. Êdî her kes hesiya. Ewale her kes pê hesiya. Em jî em jî ji bo ku vê hişmendiyê êdî ser û bin bikin em derdikevin tax û kolanan em dibêjin bila jin xeber bidin. Gelek spas. Gelek spas maliya ve. Merheba day. Serçavê me. Serçav nêşê gelek spas. Day ji bo bihabûnê tu çi difikirî? Her tişt gelek biha ye. Ji bo bûye. Tu 3-4 milyar pere dikî jê we xwe tu tînî tu tişkî nabî marê cewata da diqede. Û tu derî marê tişkî te re tine boş tu kî poşatê eşya eşyaya xwe. 4-5 milyarî tu dikî poşat kî. Berê jî wisa bû day. Wele berê wisa nibû. Berê mere dihat 150 milyon meşê geda dikir mere pê dinya kî eşya dikir tu çû marê. Em nerin tişkî tê rakin. Mehê 5 milyar 5 milyar û nîv heqê ceyranê tê. Û em nizanim me çer jî kirî. Hûn mal de çend kes dixebitin day? Yek hebkê em dixebitin. Têra we dike? Ez nizanim çend kes in jî. Kaş kêrê têra me dike. Em nikarin têra xwe şekir û rûn bibin malê. Êdî sava jî nayê çêkirin ne wisa? Erê. Bici day ji ber li gor te ev bihatî ji ber çi ye? Yanî çima ev tişta qas biha bûye? Nekiriye em nizanin çi ye. Mînak em bêjin niha her kes dibêje ku ji ber ku şer heye dewlet hemû hebûna xwe dida ser çekan, ser bombeyan, ser wan sîlehan, tişt û tewiran. Ku wan ji bo gel vebiqetandana dê ewqas bi hatî çênebûna. Tu jî wisa difikirî? Her hal tişkî were yî de wekî dîsa wa çi ye? Her hal tişkî were yî. Gece day hûn li malê çend kes dimînin? Em li malê em sê he çar hebin yek yek deriz şixule di heb qîzikê min e mêrike û layê min û pîreka xwe in. Layê min deriz şixule ez û wî ez û pîreka wî û gedakî xwe ne qîzî li mal dimînî yek ji deriz ew dere oxilê. Em nikan dorî diriz mesrefa wê oxilê bikin. Wellehî hinê mesrefa wê deri em nikan têr jê re pera bişînin. Wellehî geda min dibê hinê hinê perê mesrefa me deri dibê ez hinê pere ji malê dixwazim dî dikevim strese nizam bixwînim. Wele. Êdî mirov nikare bibe xwendekar jî, meriv nikare biçe mektebê jî, meriv nikare biçe nexweşxanê jî ne wisa. Xeste jî wisa bihane êdî. Wele hinê mesrefa ya oqilê derê êdî ez ji gedê xwe nê zewcandî re ev ê ji me cê bûne ez ji wî re dêm. Dorê jekî re dên pere ji xwe xwe re bijînin. Niha li gor te çi bibe dê ev bihatî xilas bibe, êdî dê tornê te neviyê te nekevê derdê pere. Ê wila yekî tişt erzanî çêbiba ê eqwa sana tişt biha neba. Ê eqwa dere û qirê de nikanin ekmega rastîkî bigire bi xwe. Wala nikane ekmega rastîkî divê ekmega rastîkî bûyî 100 mîlyon bûyî 150 mîlyon divê em nikanin bigirin bixwin. Belê dayik gelek spas mala te ava. Belê temaşevanên me yên hêja em vê hefteyê jî bi mijara qeyrana aborî di tax û kolanên Amedê de bûn û me pirsên xwe ji jinên Amedê re pirsî û em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe ya çi dibêje. Heya bernameyekî din û mijarekî din bimînin di nav xeyr û xweşiyê de.